راديو دنجيجن دنجي توي هاواتيا Şilavên Danûçiyana Radyoya Dengê gelden başkodarên hêja îro nehê tabaqê 2024 ên li Brükselê saat 9 li Amedê em ê navçeyên serî bi pêşkêş bikin dem azadiya rêbera Pûyê. Ji bo jiyaneke azad û wekhev. Ji bo paşerojeke birûmet. Ji ocalan re azadî. Armanca me le welatekî azad pêyazîkirina ocalan e. Balafirên bê miroviyên dewleta Tirkiye dagir kerd û gundên devera Şarbajêr a Girêdayî Silêmaniyê bombebaran kir. Lê gur çavkanên herêmî du danê êvarî balafirên bê mirovên dewleta Tirkiye dagir kerd dola şore ya nêzîkî gundê Gelale û gundê Sefre ya Girêdayî devera Şarbajêr ya ser û parêzgeha Silêmaniyê ve bombebaran kirin. Her wa çavkanên herêmî ragihan û balafirên bê miroviyên dewleta Tirk dû ji serê sibehê ve li ser deverê digerin û êvarê dola şore ya nêzî gundê Gelale û sê caran bombebaran kiriye. Her wa hat ragihan ku navên dê gundê Sefre jî carekî hatiye bombebaran kirin de encama êrişê de li herêmê şewatekî mezin derketiye. Wezareta Şer'a Tirk û ndahiyên xwe ve dişêrê navbera gerleyên azadiya Kurdistanê û artêşa Tirkiye dagir kerde du domê de gerleyên azadiyê derbên giran li artêşa Tirk dixin. Rastiyên ku çepemeniya Şêrê Taybeta Tirk dixwaze ve şêrê yan weke daxuyaneke biçûk di quncikên rojnameyên desthilatê de cih digire yan jî ji ber talimatên serkêşên Şêrê Taybet nayê dîtin. Wezareta Şer'a Tirk îddia kir ku çavuşê wan ê pispor Habib Murat Alp ji alî gerlayê ve hatiye kuştin. Wezaret bi van daxuyaniyên xwe dixwaze di nava civakê de îtirafeke wisa çêbike ku vaye encamên şer ra digihîne. Lê heman wezaret destşan nake ku çavuşê wan li ku derê û kengê hatiye kuştin. HPG di daxuyaniya xwe ya doh de diyar kiribû ku di çalakên şeşê tebaqê de ku ji bo silavkirina cejna vêjînê hatiye li darxistin 14 dagirker hatine ceza kirin 5 dagirker jî bi giranî birîndar bûne. Li kantona Reqeyê bi pêşengtiya Kombûna Jinan a Zenûbiya Konferansa Sosyolojiya Azadiyê bi encamnameyeke bidawî bû. Konferans bi duruşma hezkirina ji bo min pêkarîna ramanên min a dijiyanê de ye bi beşdariya sedan jinan pêkat. Di konferansê de fikir û paradigmeya rêbera po hat nîqaşkirin. Piştî nîqaşên berfireh jinan encamnameyek eşkere kir û ev biryar girtin. Ji bo derxistina azadiya fîzîkiya rêbera po divê jin têkoşînê mezin bikin û çalakiyên cîherênk li dar bixin. Divê raman rêbera po pirtûkên wî werin wergerandin û bên belavkirin. Ji bo nasandina têkoşîn û berxwedana rêbera po destpêkirina hamleyan werekirin. Li darxistina mîrîcana ji bo azadiya rêber a po xwegihandina tevahî rêxistinên mirovî ji bo ku rewşa rêbera po bixin rojeva xwe. Ji bo derxistina PKK ji lîsteya qedexe avakirina komîteyeke hukûqî. Li Stuttgartê dijî têcîtê bi sedan broşür hatin belavkirin li qada Kobanê ya li navên de bajêr stand hate danîn û bi sedan broşür hatin belavkirin. Di daxuyaniyên hatîdayên de hat destşankirin ku dibe destûr bêdayîn ku rêber Abdullah Öcalan bi parêzer û malbata xwe re hevdîtîne bike û peyam bide. Çalakî bi berskîna duruşmeyên ji seroka po jin jiyan azadî bidawî bû. Ziel ist es, das koexistente Paradigma von Abdullah Öcalan, dem wichtigsten Repräsentanten der Menschen aus Kurdistan, zu beseitigen, welches das kurdische Volk, den Nahen Osten und die Menschheit zu beschlagen suchen wird. Alle Errungenschaften des gemeinsamen Lebensparadigmas PDK'li Kerkukê bi Tirkmenan re li hevkir rojnîsê ragihand ku serokê bereyê eniya Tirkmenan ya Iraqê İTİS Eşref Salihê di hevpeyvîna xwe ya
medya Irak'ı de ragihan ku wan bi PDK û hêzên Arab re li ser rêvebirina herêmî ya Kerkûkê lêvkirine. Salihê got ku tubêjên me yên bi PKT û serkirdeyên siyasî re didomin. Bernameya Serokvezîr jî digihandina proje û pêngava avêtina ji bo lêvkirine serkeftî bû. Lê niha aliyên siyasî nekarin tu lêvkirinan bikin. Lê ez di wê baweriyê deme ku di nava çend rojan de em ê bigihin lêvkirinê. Ji ber ku zêde dem nemaye mayîna Kerkûkê ya di vê rewşê de jî ne di berjewendiyên Tukesî de ye. Têkildarî lêvkirina eniya Tirkmenan bi PDK û Ereban re jî Salih got sê aliyan li ser vê mijarê lêvkirine ku ew jî ji eniya Tirkmenan PDK û Ereban pêk tê. Tevî ku Kurd li Kerkûkê piranîne û xwedî heft kursiyên Encûmena Parêzgeha Kerkûkê ne PDK li ser bi destxistina erka walîtiya Kerkûkê ne bi Kurdan re bi eniya Tirkmen û Ereban re hereket dike. Di komkujiya hikûmeta Şamê de 13 kes hatin qetilkirin li gorî nûçeya Anhayê ya xwe Partî Çavkaniyên Qesedê komê çekdar İngilî de hikûmeta Şamê şevîdin saat derdora di du nîvan de bi topên obûsan êrişî gundên Eldehla Ceddî de begara yên li Rojhilatê Dêrazorê kirine. Li gorî agahiyên destpêkê de êrişa li ser gundê Cecadî de neh welatiyên ku zarok jî di nav de hene ya li ser gundê Eldehlê de jî çar welatî şehîd bûne her wiha gelek kes jî birîndar bûne. Navên welatiyên ku li gundê Eldehlê şehîd bûne wiha ne: Maria Yasîn Elzer 12 salî, İstebraq Yasîn Elzer 5 salî, Nadîn Salî El İbêd 22 salî, bavê wan Yasir Yasîn Elzer 37 salî ye. Navên welatiyên birîndar bûne jî wiha ye: İlaf Yasir Elzer sal û nîvek e. Bi giranî birîndar bûye birine nexweşxaneyê Hesekê. Rexet Mihemed Elzer 17 salî û keça apê wê Şam Beşar Elzer 4 mehî jî birîndar bûne û wan rakirine nexweşxaneya Cicedîd a Begera. Çeteyên Dewleta Tirk 7 kes revandin îşkence li du zarokan jî kirin navên de belgekirina binpêkirina rapora hefteya ewliya tabaxiya Swîcê li Efrînê hatine kirin parvekir. Li gorî raporê çeteyên polîsên leşkerî yên artêşa Tirka dagir ker 5 tabaxê li bajara Recoyê îşkence li Rênas Ömer ê 16 salî û Xelîl Ömer ê 17 salî kirine. Leşkerên Dewleta Tirka dagir ker gule li ciwanê bi navê Mihemed Xelef İsa dama Hewlû de derbasî Bakurê Kurdistanê ve reşandine û bi giranî birîndar kirine. Çeteyên Ceş Elwetanî li bajara Efrînê Ednan Mihemed Alî Hecî a 63 salî û kurê wî Alî Ednan Hecî ê 20 salî revandine. Çeteyên heman komê li bajarê Cindirê sê Hesan Alî Alî ê 47 salî, Mihemed Alî Alî ê 23 salî û du kesên ji bajarê Hamayê revandine. Sê tebaxê ji welatiyê bi navê Xelîl Ebdû Cimo yê ji gundê Beradê ji aliyê çeteyên polîsên leşkerî ve hatiye revandin. Di raporê de tê gotin çeteyên polîsên leşkerî 15 roj piştî revandinê Ahmed Mihemed bi berdela $5,000 hatiye berdan. Ciwan Hemîd ê 42 salî jî bi berdela $4,000 hatiye berdan. Çete Abdurrezzaq Hemdû jî li gundê Cebaliyê destaniye Serxaniyê Mervan henan. Çeteyekî Koma Ehral El Şerqiyê jî li Efrînê mala welatiyê bi navê Abdurrahman Mihemed bi $1,500 firotiye çeteyekê din. Li Mûşê 4 kes ku 3 ji zarokin dibin avê de man û xeniqîn. Malbata Karakaya ku li gundê Bostan kent ê Mûşê dijîn ji bo seyranê çûn gola Bendavê ya Alparslan yek Rabia Karakaya 13 a ji bo avjeniyê li vir ket nava golê bi xeteriya fetisînê re rûbrûma. Yasin Karakaya ê 18 salî, Edanur Karakaya ê 20 salî, Fatma Karakaya û Eylül Tekin ê 15 salî
enji bu rizgarkirina zaruka xwe avêtin golê li ber avê çûn. Li vir tîmên afate û gelên herêmê ji bo lêgerin û rizgarkirina xebatan dest pê kirin û di encama lêgerinê de cenazê Rabia, Yasîn, Edanur Karakaya û Eylül Tekin hatin dîtin. Cenazeyên çarkesên di avê de xeniqîn ji bo otopsiyê rakirin morgana xweşxaneya Mûşê. Lêgerina li Fatma Karakaya hê jî dewam dike. İşkence li girtî Vahdettin Erdemcî hatkirin girtiye nexweş Vahdettin Erdemcî 55 saliye duh li girtîga Ereklî bi kurê xwe Devran Erdemcî re hevdîtin kir û got îşkence li min hatiye kirin. Kurê Vahdettin Devran Erdemcî jî got nexweşiya bavê min a kuwa û astımê hene. Li bavê min xistine bi erdê kaş kirine û birine revîrê. Li ser destê bavê min û riyê wî şopa bîrînan hebû. Çermê wî rabûbû. Li vê girtîgehê îşkenceya fîzîkî li girtiyan dikin. Devran Erdemcî dest şan kir ku bavê wî jê re gotiye îdareyê şiwan re dibêjin tu PKK'yî me çawa hûn li çiyan qedandine em ê li vir jî we biqedînin. Ev der ne wane, ev der Konya ye. Em ê we hemûyan bikin zilam, tu jî bibî zilam. Tu terorîstî û gef li wan dixwin. Li Amedê ji bo hişbirê semîner hate darxistin şaredariya Yenîşehîrê navenda Kongreyê ya sezayê Karakoç semînerê hişyarkirina li dijî tiryakê li darxist. Hevşaredar ciwan û gelek welatî beşdarî semînerê bûn. Psîkolog Özge Aycan û Çağan wek axavban beşdarî semînerê bûn. Hevşaredar Safiye Akdağ di semînerê de diyar kir ku xebatên wan ên li dijî tiryakê didome. Di berdewamiyê de psîkolog û Çağan mafê axaftinê girt û diyar kir ku têkiliya di navbera Dêwbavan de yek ji faktorên herî girîng ê pêşîrîgirtina tiryakê ye. Semîner pirs û bersivan bidawî bû. Zozan Deniz Keça Rojnavan Hüseyin Deniz diyar kir ku ew bi bavê xwe serbilindin û wê li ser şopawî bimeşin. Rojnavan nivîskar Hüseyin Deniz di nehê tabaxa 1992 de li navçeya Serêkaniyê Rihayê hat şehîd kirin. Hüseyin Deniz salên du û dirêj li navçeya Sêwêrek a Rihayê û navçeyên Liseyê Bîneya Mêrdînê mamosteyîtî kiribû. Di dema derbiya leşkeriya 12 Eylûlê de hat girtin û 3 salan di girtiya Amedê dema. Deniz sala 1991 pirtûka gotina pêşiyan Kurdan û pirtûka jinav ajalan ya ji çîrokên zarokê re nivîsîn. Geça Hüseyin Deniz Zozan Deniz anî ziman ku ew li Wanê dimîne û got îro jî zext û zora li ser Kurdan rojnamavan û nivîskarên Kurd dewam dike. Lê wê rojê jî nekarîbûn îro jî wê nikaribin Kurdan tune bikin. Aram Tigran di salvegera pazdemên awefeta xwe de hat bîranên hunermendê tevçandê û hezkiriyên Aram Tigran tevlî merasima bîranînê bûn. Merasima bîranî bi rêzgirtinê de spêkir piştî rêzgirtina hozan Şemrîn Axivî û qalajiyana muzîkê û keseta Aram Tigran kir. Piştre hunermend Beserşayîn û qala xizmeta Aram Tigran ji bo hunera Kurdî kir. Piştî axaftinan hunermend û hezkiriyên wê qaranfîl danîn li ser gora Aram Tigran û stranên wî gotin. شو سر دلوانیا خود و اگه هم همون زنان آرام تکران دل گل کرده جی خود گرفته بود کسی که ام بیجن او 20 سالی بهری دا گل می ارمن گل می تایبتی جی اولیتن گلک زحمتی کشاندن آرام تکران جی کسی که وان بو امبیج جیانا خود دست داد دروازی روجاوای کردستان بود سال پاشی دروازی یعنی ارمنستان بود لبان من بوزمستان رای دیبره دم گلستان لبان من بوزمستان رای دیبره
Paça finale ya turnuvaya futbol ya Gülistan dokulu cöle mergehat listin encava maçı de abaylar spor bu şampiyon beriya merasma kupa u madalye hevseru kadem partiya bajarı cöle merge Hümeyra Armut Ağvi u Diyarbakır Armancalı darxısla turnuvayı balkışandın eser politik enşeri teybete şeri teybet sala 2020 de şahsi Gülistan doku de jibu hemu jenu cuvana hade peşxistin jibu vejime turnuva amade girdi turnuva de tim ekser dikeve dişere qrej reji ve serkeftin be ya cuvanen kurd em bankle hemu cuvana dikin ku parasla jiyana azat ve kev bikin uçan da xo parizin pişte axaftine kaptanen her du timan be hevre kupa rakirin Belgodan Cemen Uçay serisi ve peşkeş girin ana hatırı eden baş.